Rîz bir birayê min. Birayê min rîz bir birayê min rîz bir. Tek hatine ser mala birayê min rîz bir. Bêbexta rîz bir rîz bir. Demjimêr 8:20 xulekî spêdehiya roja pêncşembî hêzeka emniya dema mikdar ku pêkhat bûn ji du trombêla bi ser mala Şivan Seîd de digirît. Piştî bi şêwekê hovane navmaliya wî têk didin, navbirî bo cihekê nediyar direvînin û ta niha jî çarenivîsê wî nediyar e. Saet 8:20 bî kiça min a biçîk gazî kir ber derokî. Got da û da du cara hêl gazî kir. Min wisa ev deroke vekir, min hêdîka vekir. Sehkimê hola tijî ye, herêkê li erdekî. Hindî me derok di evda hatine jor ve. Hatine jor ve min jî gotê yê bê sita em hesab ket bê sitare bîn. Min jî gotê bes pêlin babo bila cilkê xwe bikitê ma hîn dirinde ne, ma hîn ne mirov in ma û eyalê min li qêjiya da her pênc kiçêt min. Kiça min a biçîk ya sefa êkê ptîdayê yê min karê wê kirî ya çaye medresê. Xwedê al vêrê tiracifî, tiracifî tirsa da. Yanî min dîtin ez sehm bo min çêbî. Ber sarê cilkêt bo birîn ber sarê dikirîne ber xwe. Yanî hind mical nedayê duwa destê wî girt û bir. Şêwekê dirindane gelek kirêtî hêrişî ser mala wî kir û bê stare ez ji nav ciha îna derê bir. Ez xwişka wî me, min xwe tê wer kir. Hindî min daxwaz dikir bes berdit heta xwe bi ser û ber dikir. Heta ser şerî ji el dîv çûyîm min vîdyo kir rahêla min jî du çekdara rahêla min ez ya revîm û em daxwaza azadkirina wî û ya hemî çalakva dikin. Em daxwaz ji hikûmetê dikîn bala xwe ji feqîr û hejara vekit. Em daxwaz dikîn tu biçî mînî gendelit xwe ve tu bîniye ser rêkekê. Daxwaza azadkirina birayê xwe û hemî hevalê tu dikim. Çalakvan Şivan Seîd ku teman dem jî da bangxwaze, el 23 tabaxa ev sal e ji layê asayîşê ve hatiye gazîkirin û pirsandin. Lê niha bê hebûna egerekê diyar, ji layê hêzeka nenasyar ve tête revandin û dest bi ser sê mobaylên wî û xêzana wî de tête girtin. Pêhna dergehiyê vekirî û dergehê ji bin havetî û şinîka daxilî jor bûne çûne jora ya nivîstinê. Pitirî 10 kesên demangdar bi çek ve bi şêweyekî gelekî neşaristanî daxilî jor bûyne ku dergehê wî ji şikandiye wekû we wênekirî û dîtî û çûyne melat nav cihê wî de hesab ke bes şorta di ber bûwe. Kêşa biriye ji derve du monîka bûne biriye yanî ne teblîxek ne tiştek ne agehdariyek daxilî jor bûyne mobayla wî ya wî ya hevjîna wî ya kiça wî jî biriye yanî tu bêyî sehkeyê bi vî şêwazê hinde dirindane tu bi ser mala wî de bigirî li ber çavet zarokê tu yê biçîk zarokê gelek hîr hene yanî lê da û quta û şinîkayê birî. Roja pêncşembî 22 Çirî Aykê sê çalakvan li parêzgeha Dokê hatine desteserkirin ku ew jî Şivan Seîd û Eyaz Kerem û Guhdar Zêbarî ne. Reşbigirî û desteserkirina mamosta û çalakvana û bêdengkirina azadîxwaz û mafxwaza li devera Badînan berdewam e. Ev hebûna desthilateka polîsî jî diyar da desteserkirin û revandinê tiştekê seyr nîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihok.